Bi boneya Cejna Zimanê Kurdî şêniyên bajarê Qamişlo, Hesekê û Amûdê serdana pakrewangehên şehîdan kirin. Li wir beşdaran çira li ser gorên şehîdan pê xistin û gotin, Parastina zimanê Kurdî berpirsyariyeke giştî ye, pêwîst e ev ziman were xwendin, parastin û pêşxistin. Ez kurmancî dibêjim Soranî û zaza. Peyama xwe ji goristana şehîda bi boneya cejna zimanê kurdî bigihînin hemû miletê xwe bi taybet miletên Rojava ku îro bi saya xwîna şehîda perwerdeya me bi zimanê kurdî hîn li dar e. Ji xwe divê ku îsal bi taybet têkev destûra Sûrî de ji ber ku zimanê me mafekî me yê rewa û bingehîn e. Hevalê me Zindre Şedikê di ji kerema xwe re heval em giş bê. Naskirina mileta yê. Ji bo wê jî gerek em li zarê xwe xwedî derkevin, em li zimanê xwe xwedî derkevin, em li çanda xwe xwedî derkevin. Îro di va rojê zehmet û zor de, rastî jî zorê rojê zor û zehmet in. Di va roja de gerekî em bêtir li çanda xwe xwedî derkevin, bêtir em Li welatparêziya xwe xwedî derkevin. Ke wefadarî ji xwe bêguman îro ev qehremanana ev ê ku îro em li ser gorên wanan in ê ku bê tereddut bi merdî canê xwe Ji bo ewlekariya vê civakê, ji bo azadiya miletê Kurd û bi taybet ji bo zimanê Kurdî tiştê ku îro em dipelînin, em wan tîpên ku em dixwînin yanî her tîpekê bi hezaran şehîd ji bo wê ketinin. Evaya weke der encamê keda wan e.